Partiya Sosyalista Kurdistanê PSK di Kongreya xwe ya dehemîna sala borî de biryara fermîbûnê standibû. Her wiha PSK amedeyên vê biryarê quta kirin û dê di mehên pêşme de bi temamî dev ji nefermîtiyê berde û bi temamî bibe partiyekî fermî. Avakarê PSK Anko Sekreterê Giştî 29 salan Kemal Burkay piştkiriya biryara PSK-ya fermîbûnê dike. Li muqabil hevalê me gelek derengman 20 sal şunda ve 21 salen daha biryar girtin em ê derkevin eşkretî kerem kin baş bû ez keyf xweşim ji xwe peraniya hevalan li welatın hinek li derwelatın beşekî wan li wê derê kar kerin xebatkarin karê wan heye em ji xwe nayên yê ku tên jî bila kerem kin bira kar bikin her wisa jî yani ne şertek û partiyeke teze jî ava bikin ango du tişt dibe yan tu bi navê Partiya Sosyalîsta Kurdistan bi bernama wê bi destûra wê partiyekê çê dikî yan jî partiyekî nêzîkî wê de kar dikî. Lêbelê heta nahîn teqez nebûye ka de PSK partiyekî nû damezrîne an de ev tevlî Hakparê bibe. Lêvra Partiya Mahfazadiyan Hakpar cî alîgûr û kevnê PSK-yên berê pekte. Her wiha Hakpar dixwaze ku PSK beşdarî partiya wan bibe. Gorme nav bernameya Hakparê û PSK tut jidadî tune. Bernameya Hakparê û PSK vekeve. Nav Hakparê de eger ku hevalên me 40 salîne me hevra xebat kiriye me hevra ji bo Kurd û Kurdistanê me em meşiyan me xebat kir. Eger ku hevalan gotin em ti nav Hakparê da xebatê xwe bidomînin serseran serçavan. Partiya Sosyalista Kurdistanê PSK di sala 1974 da ava bû û avakarê Partiyê Kemal Burkay di sala 2030 da bi daxwaza xwe dev ji peyvîra Sekreteriya Giştî berda. Peyvîra Sekreteriya Giştî PSK niha di destê Mesut Tek de ye. Hestî neynikin. Te payın ku Sekreterê Giştî PSK Mesut Tek di meyên pêşiya me de vegere Bakurê Kurdistanê û biryara fermîbûna xwe birêve bibe. Avakarê PSK Kemal Burkay û Hakparê ku nêzîkî PSK siyasetê dike jê piştkiriya vê proseyê dikin. Kemal Avcı, Rûdaw, Enqere.